Ji gundekî çûn gavê çûne nav ereba ji xwe re haspekê kirin. Çûne nav êlekê li mala yekî ereb bûne mêvan. Êvarî ji xwe re ştexilîn we xêr e. Got wela ya exwî me heyekî haspek divê. Got hasp got baş e. Cehnoka sê çar salî bi konî ve girêdayî bû. Got baş e. Got ma yekî got ma til dor te nînin. Got wela heva min ya firotiniye. Ya girêdayî. Eva girêdayî ya firotiniye got a. Bi dilê wî ve zeliqî du carûn sê çar salî stêrika dihijmêrê wilo spehî. Ê got deka bêje em lev wer rezê kirin. Got ne eybeke wê heye. Eyba wê çi ye kuro? Got wela pîrka wê ku dikete qoşmê de germ dibû siwarê xwe dixeniqand. Pîrka wê ew eybayê guya got baba ka tu bêje lo. Lev hatin kirî. Kirî her du hevalî wî jî çûne nav êlê her yekê yeke xwe kirîn. Û li wan swar bûn û berê xwe dan mal. Hatine çoleke weke Ersêbînê, keyfa wan ji wan re tê hespê kihêlin di gundemkêlîkê qoşmê bikin. Piyê xwe li bin sikê wan dan rabûne lapa jev re horibandin û yalla. Qoşmekin re hatin cemekê weke yên Sêbînê her du hevalî serê hespê xwe dan sekinî. Ewî çiqa xwe pê ve daleqand, çiqa hevsarê wê kişa, bêhtir beza xwe zêde kir. Heta ku çû got gurm xwe avête çê bide. Siwar vir avê ket çû, ewê got fir roj xwe derket û Her du hevalê wî di ber re bezîn. Geh winda dibê di bin av dibê, geh serî wî xuya dikê, geh dera hera vir re wê re nîv mirî ji destê we jê aliqî ji avê anîne der. Anîne der, dem devdevkî dirêj kirin ji texalî nîne, weke miriya ye. Devdevkî dirêj kirin, ew av ji devî herikî heta ûrî wî vale bû. Ûrî vale bû, rabû rûniştî, bêhna wî derket, got gelî bira, got ha, got yek, di do, sê. Her sê telaqê filarkesê ji min çûyî bin hûn şahid ne jina min e. Çima kuro? Got hûn me we nediye ereb çi got? Xwedê pîrka jina min qeh bû dêmek ew jî qeh ba. Ha. Hatine mal ku birayê wî û hinek gundî çar pênc mêrê jê kuştine. Kuro çiya gola filan kes me berê jina te de dît me kuşt û hema. Hevê ciha wilo ku bira kurê.